Êvar baş Basî Roj carek din digel we de me derbarê rewşa Sûriye û Kurdistana Rojava û bi taybet şerê Hesekê ku îro pênc roj nêzîkî pênc roja berdewam dike gotin heye ku li deverekê li Sûriye li Qamişlo jî yan jî li Şamê rêkeftinek navbera aliyan di çêbûyî şer hatiye ragirtin. Ji bo bêtir axaftin li ser vê mijarê li stûdyo mêvandariya Ilham Ebdulqadir çalakvan vekirî ji Silêmaniyê jî Dawûd Çîçek Rojnamevan û çavdêrê siyasî ji Qamişlo jî Mihsin Tahir endamê Lijneya Siyasî yê PDKS'ê bawakî zindî digel me de ne. Hûn tev bi xêrê hatin. Ilham ez xwazim ji cem te dest pê bikim. Dawî rewşa Hesekê wek çavdêr, wek çalakvan hûn dişopînin rewşa Hesekê çawa ye? Êvara bi xêr. Weda însanî însanî li wir bi rastî gelkî xerab e li mintiqa Hesekê ji ber li wir şer heye. Hemû hêz şer dikin li ser xaka Hesekê. Fe weda însanî gelkî xerab e. Lac zor bûne hemû vala gelek jî vala bûye Hesekê. Musaedat tune. Birîndar dibîn eger hebin jî dibin birîndar zor in. Ê dimirê li bin birînê û ê gitînin jî bajarokê bajarê dora Hesekê wekû Qamişlo wekû Dêrêk wekû Herêma Kurdistan bes yanî tu xezemat xedemat tune sihî jî tune li menatiqê Qamişlo û nizam Dermana derbas nake menatiqê Kurdî. Ve rewşa way sihî zor zor xerab e evê birîndar bûne. Ji xwe ê hatin kuştin jî gelek ji wa zarok in yanî. Heta niha ke 11 zarok şehîd ketine û pênc jin şehîd ketine. Ji bilke vê şer dikin ji xêrî ev kesanê şer dimirin. Penaber yanî. Li gor mutabaa we şer sekinî ya berdewam e? Berî 20 saeta disa şer bê dest pê kir. Çar çar cihet şer dikin li ser xaka Hesekê noka. Berî çi qêsî? Berî 20 saeta dest pê kiriye şer dîsan. 20 saet. Berî 20 saeta şer dest pê kiriye. Asayîş asayîş şer dike. Wehdat Hîmaye Şabiyê. Hêzê Kurdî hene li wê dê. Rejîma Bees çekdarên Bees henin. Yani ev evê ne nîzamî nin. Ev giş şer dikin li bajarê Hesekê mitfeî şixulê, teyarat, hawin bi hemû bi hemû silah bi hemû enwaê silah şer dikin. Roketê bikaranîn li deverên Kurdî. Roj gelekî xirab e got çavdêr û şopêner de behs dikin. Ji Qamişlo ez xwazim Mihsin Tahir bêtir ji me re behsa rewş bike gelo ka rêkeftin hatiye imzakirin rêkeftin yan jî şer berdewam e. Kak Mihsin tu ji nava Qamişloyê tu ji nêzîk ve rewş dişopîne Hesekê çawa yê niha? Belê dem baş. Bêguman rewşa Hesekê di her sê rojên borî de rewşeke wekî awarte ye. Xelkê Hesekê beşê Kurd Bêhtirî wa koçber bûne, berê xwe dane hêla bakur, bajarê bakur ê Kurdistanê, Amûdê, Dirbêsiyê, Serê Kaniyê her wisa Qamişlo. Heta vê kêlîkê berî ez amade bim, berî nîv saetê agahî ew in di bajarê Hesekê şer berdewam e, şer nerawestaye. Ev karê dibin, karê ragihandinê agirbest çi ew heta niha encamê me şikê mayî li ser meydanê nîne. Berdewam e îro li meydana Hesekê şer berdewam dike heta niha. Agahî ew in ku li Firovgeha Qamişlo yan jî li paytexta Sûrî dibê hinek hevpeymanî çêbûne navbera rejîmê û esayîşa de lê encamê wê li ser erdê bêguman heta îro nexuyane. Heta vê kêlîka em niha bi hev re diaxivin şer li kolanê Hesekê berdewam. Ew gotina ku dihat gotin rêkeftin çêbûye bi berheviya Rûsya û Îranê Rêveberatiya Xweser û hikûmeta Sûrî, rejîma Sûrî gihiştine rêkeftinekê ti hayê we jê tune? Ew tenê aliyê ragihandinê de ew tê gotin lê tiştekî wek pelgename neketiye nav destê kesî de. Tenê dibêjin ew rêkeftin çêbûye. Lê ya muhim li ser meydanê wek me got heta a niha em bi hev re dipeyivin şer li bajarê Hesekê berdewam e. Encamê wê rêkeftinê hê li ser erdê nehatine dîtin. Belê Kak Mihsin ji Silêmaniyê ez cem rojnamevan û çavdêrê siyasî Dawûd Çîçek. Wek çavdêrekî siyasî û rojnamevan şopandina te ji Hesekê re rewşa Hesekê niha di çi astî de ye? Bi rastî rewşa Hesekê ava çar roj şer berdewam e. Bi taybetî jî ev şerê vê carê yanî li li gor şerê berî niha ku em bêjin berî niha jî salê rabûrdû jî li Hesekê dîsa em bêjin şerê wiha çêbûn di navberî hêzên Kurdî û û rejîma Sûriyê de bi heman şêwe li Qamişlû jî şerê wiha çêbûn. Yanî em bêjin wekû Di navberî hêzên rejîmê de û di navberî hêzên asayîş û YPG'ê de em bêjin nava bajêr de wek dibêjin teedayî çêdibû ji alî hêzên rejîmê de ser hêzên Kurdî yan jî em bêjin yasa bi pê dikirin şerê wiha çêdibû lê eva cara yekem e em dikarin tekîd li ser wê bikin ku cara yekem e li li bajarê Hesekê şerekî wiha gelekî giran û bi bi taybetî em bêjin yekem car e rejîma Sûriyê bi taybetî li beramberî hêzên Kurdî Em bêjin firokên şer bi kar tînê, topxaneyên xam bi kar tînê, bi dehan malên em bêjin taxên bi bajarê Hesekê hatine wêrankirin, bi dehan birîndar hene, bi dehan şehîd hene. Yanî eva xuya dikê eva ev şera ne wek şerên berî niha dihatine kirin. Eva wekû dibên wekû pîlanên nû xuya ye ku dikevine di dewrê de wekû sînariyên nû çêdibin wek dibêjin hinek rêkeftinên taze wek dibêjin wek dibêjin sengerên nû di bereyên ku em bêjin di nava Sûriye de hene aliyên ku di nava Sûriye de hene ku destê wan di nava vê aloziyê û qeyranê de ye eva wekû ewekî nû derdixîne pêş eva bi pê nirînê me eva Tiştekî nû derdixîne pêş û wek dibêje hinek gavên nû dixête pêş em bêjin hêz û aliyên di Sûriyê de û di Rojavayê Kurdistanê de. Şer berdewam e li gor nûçeyên ku ji Qamişlo digel me ji nava Hesekê de şer berdewam e. Hin dezgehên ragihandinê dibêjin ku rêkeftin hatiye imzakirin bi hebûna yan jî bi serpereştiya Rûsya û Îranê. Hayê we jê heye? Em wek dibêjin roj bi roj, saet bi saet wek dibêjin em mutebea dikin. Bi taybetî em gelekî nêzîk ve em gelekî mutebea dikin ji ber ku eva mesela pirsa me ye li Rojavayê Kurdistanê. Ji ber vê ez ji bo meselê rêkeftinê yan tedexulê hinek aliyan di meselê sekinandina vî şerî de Li gorî mutebeayê me yanî ji roja yekê de ku şer hate destpêkirin wek dibêjin wana jî yanî aliyên dî jî aliyên rejîmê jî û hevpeymanên wê jî ku wisa ew nedikirin ku hêzên kurdî bi vê şêweyî bersîva ew hêrişên wana bidin. Li beremberî wê jî wana jî bi tundî hêriş dan. Ji bo vê ji roja yekê de hinek alî ketin di meselê de yanî em bêjin Behs hebûn ku em bêjin berpirsên mezin ji aliya rejîmê Sûriyê de ku em bêjin tedexul kirine bi rêkê hinek wicaheyên eşayîra wek ku em bêjin rehsîpiya û piya maqûlan ketinin meselê de ji bo va şera werê sekinandin. Eva hîn berdewam e. Diyar e em ê gorî ku teqîbê me hîn li ser hinek nuqatên ku hene rê nekeftine ji ber ku gelek binpêkirin çêdibin ji aliyên hêzên rejîmê ve û ji aliyên em bêjin pêxwasên wê li Li bajarê Qamişlo bigire, li bajarê Hesekê bigire gelek tiştan dixwazin. Wek dibêjin dîsa seytara xwe yan jî em bêjin nifûzê xwe ferz bikin li ser navçeyên navçeyên Kurdî û eva jî meseleyekî hîn daha kûrtir e wek min got yanî sînaryoyekî taze dane pêş xwe bi taybetî piştî ev rêkeftinên di navdewletî çêdibin, iqlîmî çêdibin, di navbera Tirkiye de, di navbera Tirkiye û Rûsya de, di navbera Tirkiye û Îranê de Hevsengiyên nû çêdibin, hetanê gelek pêwendî û kombineyên nû çêdibin di navberî wefdekî Tirkî û wefdê Sûrî bi li gel hev dirûniştine, li gelek hinek nuqat ew kirin, dixwazin mesela Tirkiyê bixin di vê meselê de û wek dibêjin û daxuyaniyên Tirkiyê jî me me guhdar kirin ku êdî wan jî helwestê xwe gelekî guhurtine. Û diyar e ku eva jî wek tiştek ku li Hesekê çêdibe wekû peyamekî rejîma Sûriyeyê ye wekû ji bo ew nêzîkbûna Tirkiyeyê ku em bêjin sozên ku dane Rûsya, sozên ku dane Îranê ji bo mesela pirsa Sûriyê de eva jî wekû nameyekî bi pratîkî dixwazin bidin. Ji ber ku eva ne meqûl e ku îro di Rojavayê Kurdistanê de şerekî mezin li dijî DAIŞ'ê tê kirin û hêrişekî bi vî rengî li navçeyên Kurdî navçeyekî îstîqrar û emnî û wek dibêjin ku ewlehî tê de heye şerekî wiha were pêhêlxistin. Belê kak Dawud digel me dimîne ez careke din vegerim cem te Elham. Dîsa ke rewşa Hesekê ji aliyê mirovî. Wek got amaje pê kir rewşekî xirab e. Çalakvan bi çi bi çi rabûne hetana? Kesin hundirê welat, kesin dervî welat jî. Na hemû di hundirê welat in. Tiştek ji dervê welat tune ye. Gelek kes ez wan nas dikim birader in. Ev îşê mirovayetî li wê dî dikin. Mesalihê nîzam bi PKK re xilas bûye û nîzam jî û PKK jî xewnayê meztir e ji îtîfaqatê bi nîzam re û milet derîbê datînî, fatorê datînî. Fe ez spasiya ew kesanê dikim me cunûd li mecihûlî ne vêgê kar dikin bi bêdengî li wê dekê. Çi çalakî kirine hetane ji bo bi hewara wan kesên ku reviyane yan jî xaniyê wana hatiye bombebaran kirin? Tiştê ku kirine feqîre ew birine ji ji hatibûn xelkê Hesîşe ji Hesekê derketibûn hatibûn ser sînorê bajar. Fe çalakvanê me çûne ew anîne birine bajarokê dî xwarin dan wa malê xwe vekirine ji war tiştê ji wa qediyayê hemûyî dane wa. Hûn bi xwe dizanin jî yanî kes musaedatê mirovayetî musaedat însanî kes nagîne menatiqê kurdî yanî ne derman ne musaedat milet wilo bi xwe bi xwe alîkariya wa dike û çalakvan hindek kes henin xizmetê dikin û kurd bi xwe derê xwe ji kurd ji birayê xwe kurd vedike yanî mesela mayê kurdayetî û hindek kes îş dikin. Yana kes alîkariya wan nake bedaxwe yanî ne ji vir û ne ji wir ne ji wê dekê yanî. Karîbûn bi barê Hesekê rabin yan jî kêmasî hebûn? Sedased nikarin vî barê rabin ji ber xatirê yanî destek bi tenê lê nadê divê du dest bin heta çep lê lê bidin. Ve ji ber wisa yanî ekîd wê kêmaseyî hebin yanî bes ne bi destê wan yanî ji ber kes alîkariya wan nake yanî. Hûn spasiya hikûmeta herêm jî dikin vê dekê sinor vekirine bi bê zerîbe wanekê tişta derbas dikin yanî hinekî alî milet kirine ve yanî bazar hinekî erzan bûwe fe karin hindekî alîkarê birayê xwe kurd bikin yanî wê Ez dibêjim derîbe vegeriyayê nema wek berê ye. Ez ê ji Qamişlo careke di cem Mehsin Tahir Ilham Xan digel min bimîne. Keke Mehsin ji aliyê Tîfaqa siyasî ve tu dibîne heta çi qeysî wê dewra ku nahebe ji bo aramkirina deverê yan jî ev şerê Hesekê wê çi deriya vekir pêşerojê de? Belê bêguman ji xwe nêzî şeş salê qeyrana Sûrî û dijberiya di dewletê sereke bi hev re ser berjewendiyê xwe yê welatparêzî wek Rûsa û Amerîkana û alîgirê her du beşa Êdî hêdî hêdî ew dijberî bi alî yekrêziyê de diçe. Yan ku yanî ji Cinêfa di dorê dest pê kir wextê ku Amerîkan û Rûsa serpiriştiya pirsgirêka Sûrî kirin yanî çareseriya pirsgirêkê kirin a ji wê çaxê hat naskirin êdî ew sûnayî weka dibêjin ew cudayî di navbera her du dewleta û alîgirê we de hêdî hêdî ber û hev tê dibin yek. Ya dî jî ya bêtir jî vê tînê meydanê piştî înqîlaba li Tirkiya çêbû ya ku leşkerê Tirk derketin êdî Tirkiya jî hêdî hêdî berê xwe yanî ji pirsgirêka Sûrî helwesta xwe xuya diguherê. Nemaze piştî çûna wê ya Rûsa û dîtina wê ji Îranê û eger xêr mubaşir ji rejîma Sûrî re û ew peymana ku serok Serokê Xariciya Tirkî dibêjê, dibêjê êdî ceme divê Serok Komarê Sûrî Beşar El Esed di qonaxa veguhestî de divê cuzek ji helê bê. Ev hemû peyamê siyasî ne, namê siyasî ne, Tirk jî dişêrin. Her wesa rejîma Sûrî jî wextê hevbendiyê di gel helîfê xwe ê teqlîdî wek em bêjin ew hevbendiya eger ne stratejî bê navbera we û PYD'ê de jî îro ev şerê ku derkeve holê eyn rejîma Sûrî jî wê peyamê bide Tirka bêje êdî em jî ew meselê dibin em jî Agadar in. Ev hemû çi şerê dibê ji xwe merceîkî wê siyasî heye, şer ne bi xwe dibê, ne bi merceiya xwe ya eskerî dibê. Siyaset şer îdare dike. Ev jî li Şamê jî li Enqere jî her wesa yekrêziya êdî ev kesê navdewletî û herêmî ya ku nêzîkê hev dibin ji bo çareserkirina pirsgirêka Sûrî Tê wê wateyê ku êdî xelk hemû nêzîkbûnê çêdikin wê hinek Berjewendiyê hemû aliya. Çi berjewendiyê Rosa û alîgirê wê, çi ê Emrîkana û alîgirê wê, wê li meydanê li ser masê bên danîn. Her yekî wê hinek berjewendiyê xwe wê ferz bike, her yekî hinek mercê xwe wê li meydanê ferz bike. Êdî hêdî hêdî xuya ye wek tê naskirin jî di ragihandinê de jî û tirka jî gihand 96 heyvê bê de wê hinek rewşa Sûriyê encamekî îcabî wê bê meydanê yanî wê çareser bin ev mesele. Ji ber vê yekê jî ez dibêjim ev tiştê dibin îro wê sekna wê hebe ev şerê dibin navbera rejîmê û û asayîşê de ez dibêjim ne şerê wê dom neke wê bisekine lê ne mana xwe tê wê wateyê pê paşerojê de wê şerê girantir nebe. Bêguman ez vê dibêjim ez dibêjim êdî Nêzîkbûna Tirka, Rosa, Emrîkana, dewletê herêmî wê bihêlê rejêm bêtir êrîşê xwe li ser deverê kurdî xurt bike, bêtir kurda bêşînê û ev jî wek em dibînin Tu dibêjin nêzîk de kewate heger ev tehlîl rast be, ev girêdana gotekirana heger waqiî be, rêkeftin zehmet e di van rojên nêzîk de. Yan jî heger rêkeftin çê bibe wê şer li deverekê de serî hilde, tu dixwazî wê yekê bêje? Belê eyn ez bêjim eger rêk ez bi bawer im ev îro belkî îro va her du rojê bê ev rêkeftin cîbecî bibe lê wê ne da dawiya nakokiya di navbera rejîmê û deverê kurdî de bin, navbera rejîmê û û îdara zatî de bin. Ez bêjim rejîm Wê helwestekî dî derheqa Kurda û deverê Kurdî û îdara zatî de di dema bê de, ez nabêjim va her deh rojê bê de, lê dema bê jî de hingî nêzîkbûn navbera her du aliyê şer, seroktiya şer yê navdewletî Rûs û Amerîkana û alîgirê wê hingî nêzîkbûn nava de çêbê, yekrêzî nava de çêbê, wê wilqasî pirsgirêk aliyê Kurda de wê wê zêde be. Belê kak Mehsen ji Qamişlo digel min bimîne ez carkê di vegerim Silêmaniyê cem Dawud Çîçek rojnamevan û çavdêrê siyasî heger ew nêzîkbûna Tirkî û hikûmeta Sûriyê encamek ji encamê wêna şerê Hesekê bû dê şer berdewam be di nerîna te de. Bi qenaetê min ev şer yani eger berdewam be ne di berjewendiya ne di berjewendiya ne rejîma Sûriyê de ye û ne di berjewendiya Kurda de ye û ya serekî jî ne di berjewendiya ne hêzên hevpeymanî yê Amerîka bi seroketiya Amerîkayê û ne di berjewendiya Rûsya de ye jî. Ji ber vê bi qenaetê min ev heger ev îro rêkeftin yan guftûgû çêdibin yan dixwazin bigihên rêkeftinekê Eva ne tenya ser daxwaziya du aliyan e wek hêzên Kurdî û em bêjin rejîma Sûriye bi tenya. Eva li ser daxwaz û hişyariya hevpeymaniya dewletî bû ku bi Rûsya re got bû agadarî rejîma Sûriye bike ku vê şerî bide rawestandin û îro ne wexta we ye ku em yanî hêzên Kurdî yan jî Rejê bi we re bi hev re mejûl bin. Hedefa serekî ew ye ku hîn em bêjin operasyonên berfireh gerekî bidine pêş xwe li mentiqa em bêjin Babê bigire û hetanî em bêjin ku armanca wê serekî Reqa ye ku em bêjin gelek navçe hîn di li jêr destê DAIŞ de mane. Îro yanî Rûsya û Amerîka her du rêkeftin li gel hevdu ku armanca serekî ew ye ku grûpên terorîst li Sûriyê û bi taybetî jî Di serî de DAIŞ bikine armanc û êdî çareseriyeke siyasî li bo mesela pirsa qeyrana Sûriyê were dîtin ku berve Cinêveke dî herin yan berve em bêjin rûniştinên aştiyê yan agirbestê werin kirin. Eva di pîlana her du welatên mezin de ye. Hikûmeta Sûriyê armanca xwe gihand serî bi vê şerê gol Hesekê kiriye. Gelek kes got ev tiştê gol Hesekê dike ne tiştekî xwedî bandor e bi tenê ji bo razîkirina Tirkiye. Ava wek dibêjin me re dikare bêje yanî ava li ser xwesteka Tirkiyeyê bû bi taybetî serekî wek min got yanî ava teqrîben ji serê salê vir ve bi bi şêweyekî rastexwe wefdên wefdê Tirkî wefdekî Tirkî li gel wefdekî bilindî rejêma Sûriyê li Şamê hevdîtin ev çend caran hevdîtin hatine kirin. Ji bo nêzîkbûna Tirkiyê û em bêjin şert û mercên Tirkiyê li beramberî wê ê Sûriyê çi bin ne çi bin. Yanî Tirkiyê piştî em bêjin em bêjin ev înqîlaba 15 Temûzê bi. 180 derece siyaseta xwe helwêsta xwe guhert. Li beramberî wê de heta sengerê xwe jî guhert. Yanî mewziyê xwe jî guhert ku em bêjin ji mewziyê NATO zêdetir xwe nêzîkî mewziya sengerê Rûsî kir û em bêjin Îranê wana kir. Ji bo çi eva hemû? Armanca serekî ya Tirkiyê ew ye ku çi destkeftên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê çênebin. Yanî hereşeyê serekî. Yanî dikare ji bo ku em bêjin Kurd destkeftên Kurda li Rojavayê Kurdistanê çênebin. Baweriya te de Heleb jî di hisaba de ye? Heleb na yanî ji Helebê zêdetir ew xwe Heleb bi pey çavdêriya me Heleb di pîlanê wê de heye ku Helebê teslîmî rijêmê bikin. Yanî eva hem em bêjin vê talî em bêjin hêrişên Rûsya ku li ser Helebê çêbûn û em bêjin ê rijêmê bi xwe gelekî bi tundî li ser Helebê dane ew kirin dixwazin esas hesim di Heleb de ye. Eger Heleb bikeve destê rejîmê de yekser diçine proseyeke çareseriya siyasî. Kak Dawid li ser astê Kurdî çi bê kirin baş e? Yani li ser astê Kurdî ku tiştê ku niha em çavdirî dikin esas Tirkiye ev şera wek dibêjin wekû ji bo razîkirina Tirkiye ku em bêjin Kurd êdî hew pêş de biçin. Yani bin bi cihata rizgarkirin wekû wekû binkeftinekî mezin ji xwe re dîtin bi taybetî ji bo Tirkiye ku em bêjin Digot xeta sor ew hêla sor ew nameşê hêzên Kurdî derbasî Rojavayê Furatê bibin û û nameşê Kobanê û Efrîn bigihê te ye ku heger bigihên hevdeh sînorê me hemû dikevên bin destê YPG û PYD wana de eva ji bo min xeter e û ji bo projeya ku em bêjin behs dikin ji bo meselê destkeftekî Kurdî yan em bêjin keyanekî Kurdî li Rojava çêbibe eva ti carî qebîl nake Tirkiye. Ji bo vê dibêjê mala Kurd nebin tişt wekî di çi pêwîst bike ez hazir im. Ji alîkî din ve ew xîlafa di navbera Tevdem û ENKS'ê de çi giring bê kirin ji bo ku rêza Kurdî ya navxwe bihêz bibe? Tu dibêje giring e nêzîkî hev bibin projeyek wa hebe yan jî hewce nake? Bi rastî yanê min berî niha jî min li çend ciha got yanî ser çend qenala ku pêwîst e mesela em bêjin Kurdan yanî em hemî hesabatên xwe li hesabên xwe vegerin. Em carê dike li xwe vegerin. Em bi li xwe vegerin. Pêwîst e siyasetekî nû ê hêzên Kurdî, siyasî Kurdî, partiyên Kurdî Rojavayê Kurdistanê hebin ku em bêjin çiqasî îro em nêzîkî hev dibin, Kurd nêzîkî hev dibin, em yekgirtiya xwe biparêzin, ewqas em ê bikaribin li ser saha siyasî li ê Sûriye bi taybetî em bandoriya xwe bikin û em bikaribin ku şertên xwe ferz bikin li ser hêzên navdewletî û em bêjin di nav siyaseta navdewletî de ji ber vê eva pêwîstiyeke ku bê nîqaşe ku em nîqaşe ser bikin. Pêwîst e hêzên Kurdî yanî him em bên Encûmena Niştimanî Kurdî Sûrî jî dîsa li xwe vegerê, em bêjin PYD jî li xwe vegerê, bikaribin çawa bikaribin nêzîkatiyekê di nav xwe de çêbikin ku yekîtiya Kurdan esas e di vê di vê qonaxehanê de ku em dibînin dewletên mezin siyasetên xwe diguhêrin, eva wê tê xwestin ku darûreteke ji bo me Kurda jî em li siyasetên xwe vegerin. Belê kak Dawid, gel min bimîne Ilham tedî di gotinên Dawid Çiçek gereke her du alî Li hevdu vegerin, li xwe vegerin ji bo ku karibin bigihê. Yek wek çalakvan hûn çikarin rolê bibînin? Çi pêşniyarê we hene? Hem ji bo aliyê siyasî, rewşa siyasî hem jî ji bo aliyê mirovî. Ji bo rewşa siyasî em bi hêvîne Kurd hemû sîwana cimanê Kurdî û li PKK bibin yek dest beramberî nîzam, beramberî her kesekî yê dixwaze minatiqê Kurdî xerab bike. Teban bi taybet Tirkiye û Îran. Bibin yek yanî ji bo xatirê em kar bin em tiştekî ji xwe re bistînin hukm zatî a ki bi nav kirin em bînin ser erdê em biheqiqînin ji xwe re. Wexta yek bin jî ekîd raya xwe fer dikin li ser mujtemea dewlî gişî ne bes li ser Îran û ser Tirkiye û ewana. Şer li Sûrî berdewam e. Wê berdewam bê heta li menatiqê hemûyî deverê Sûrî û menatiqê Kurdî jî bi taybet wê her berdewam bê heta ge mujtemea dewlî îtîfaqiyakê çê nekin li ser erdê û tetbîq nekin wê şer berdewam bê. Îro bisekinîn li Hesîça wê sibê li Qamişlo vêxin, Qamişlo bitefînin wê li Dêrikê vêxin. Fe wê şer berdewam bê heta îtîfaqiyak dewlî çê nebê. Heya vê ev îtîfaqî bê çêkirin, heya ev îtîfaqî were çêkirin ji aliyê hêzên navdewletî, Kurd çi bikin baş e? Kurd destek bin, Kurd destek bin û alî hev bikin. Vê fetra hanê alî hev bikin. Xusûsan musaedatê însanî miletê Kurdî li Rojava gelekî pêwîstî bi musaedatê vê ê ê ê ê Kurda ji hemû ê Kurdê me hemû bela bûne li hemû welata. Yanî divê alîkariya wa bikin musaedat sîwan madî, sîwan manewî diriya Kurdistanê Kurdistan derbasî wir bike. Ji ber ne derman heye ne xwarin heye ne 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 mustişfeyat li dev me tune ne. Yanî em dixwazin bibin yek elel eqel ji bo xatirê alîkariyê ev kesê gibûne lace, ev kesê nexweş, ev kesê gibirîndar bûne, ev kesê gi kesî wan nemanin alî wa bikin bi meaşekî, bi tiştekî. Em hêvîn zû şer xilas bê û em hêvî bin yek bin heta gi karibin ev hukm zatî a standin a elan kirin ne standin elan kirin jê hîfazê ser bikin û ferd bikin ser xelkê. Belê. Tu pêngav û tu projeyên wenî praktîkî emelî hene ji pê vî bangêş û spasîkirin wek çalakvan? Xwedê tiştek planek tune nahêlin em planekî ji xwe li wir çêkin yanî her çalakvan bê derbasî hundirê Sûriye bê yani nîzamê bigir yani cemaet nîdîwa bigirin. Fe em nikarin ne tewasilê bikin û em tewasilê jî bikin em nikarin tetbîqê bikin. Belê rola, esef yani. Rola we hatiye kuştin. Erê walla û em hêvîn muzemat mujtema medenî hemû tedexul bike yani munezematê însanî alemî ne bes eno êl Kurdistanê û Kurd jî em hêvîn hemû munezemat alîkariya wa bikin yani Çawa alîkariya miletê Sûrî dikin li Tirkiya, li Îran, li Tirkiya, li Urdun, li Libnanê. Em em bi hêvîn alîkariya va Kurda jî bikin êk bûne penaber li hemû ji bajarê xwe derketin sîwan di hundirê welat de bûne penaber yan ji dervî welat bûne penaber. Belê ez ê berê xwe bidim Qamişlo Mehsin Tahir endamê Lijneya Siyasî yê PDKSê. Kekê Mehsin li ser astê siyasî dixwazim wê jî ji te jî pirsim nerîna te zan wek PDKS li ser aliyê siyasî li ser astê Kurdî çi bê kirin di vê rewşa niha de baş e ji bo Kurdan? Belê pirsa te gelekî giring e. Ji xwe ev şerê ku îro Hesekê dibê gerek namek Ji PYD'ê re êdî rejîma Sûrî nabê hevalbend ji Kurda re. Ya dî jî yekrêziya siyasî ewa ya giring ku miletê me bikeve muadela navdewletî de. Eger em ENKS û PYD em her yekî bi serê xwe bişonin, êdî em ê nedin hêzekî eskerî û cemawerî nekevin mesalihê siyaseta navdewletî de jî. Ji ber vê yekê ji me tê xwestin û ji wa jî tê xwestin destpêkê de ji xwe ew ji serkirdeyên PYD'ê ji wa bircê xwe yên bilind dakevin li ser asta erdê, cemawerê me bibînin, ENKS'ê bibînin Em xwedî cemawer in, em xwedî leşker in, pêşmergê roj in. Êdî em wa bi hev re dikarin destê xwe bidin hev. Îrada miletê me, cemawerê me bi me re, bi yekîtiya me re bê. Wê çaxê xelkê navdewletî jî ê ku me peywan ji peyman jî bi wa re girê dane, ew jî wê guh li me bidin, zanibin em dikarin rolekî giring di paşeroja Sûrî de bileyzin û dikaribin bibin hilgirê mesalihê xwe û mesalihê wan jî. Ji ber vê yekê em îro divê xwendinekî nû ji waxayê xwe re çêkin. Ya dî jî ez dixwazim bêjim PYD gerek menaxatê yekrêziyê ava ke. Ew serkirdê me yê ku ji pazdehê heyvê heta niha girtî ne, yê ku pêşwaziya şehîda kirin heta niha di zêndanên wê de ne, gerek wa berdê, gerek xwendinekî nû ji xwe re çêkê, gerek menaxat û nû şekrêziyê re ava kê, em bi hevdû re guftugoyê bikin li ser yekrêziyê û şeraketekî heqîqî, gerek PYD bibînê ew bi hezarê Pêşmergê Roj ê li Kurdistana Başûr li ser sengera amade ne ku werin xaka Kurdistana Sûrî û hemû pêkhatê Sûrî biparêzin, gerek êdî nebin mane hişhatina wa pêşmerga re. Em bi rêkeftinekî bi hev re, rêkeftinekî siyasî, rêkeftinekî îdarî, rêkeftinekî eskerî em karin şêweyekî nî nû bo zirofê navdewletî û zirofê meydanî li hundir em dikarin bi hev re bikin û wê çaxê ne tenê em ê berevaniya xelkê xwe bikin, em ê berevaniya hemû pêkhatê Sûrî bikin, em ê bibin sengerê pêşî de ji dijê terorê, wê çaxê em ê qedr û qîmet bin cem hemû kesê navdewletî û em ê qedr û qîmet bin cem welatiyê xwe jî, miletê me wê çaxê wê berê xwe bidê me. Ev penaberî jî wê nemînê. Na ez karim zêdetir jî bêjim birayê delal, eger em vê yekrêziya siyasî û îdarî û leşkerî ava bikin, ew penaberê me yê dervê sînora jî bawer ke serê 50%, 60, 70 jî wê berê xwe bidê Kurdistana Sûrî û wê vegerê berebaniya xelkê xwe bike. Belê kak Mehsin ez ê berê xwe bidim Silêmaniyê cem Dawud Çîçek. Kak Dawud wek got amaje pê kir gerek her du alî li hevdu vegerin. Ene kesê dibêje wek pêngavek berev tev demê vê çûne. Ew çalakiyên ku biryar bû li dar xistana li dar xist wê li dar xistana ragirtin piştî ku şer dest pê kiriye lê aliyê beramber ew jî tev deme girtiyên wan ê siyasî bernedane. Bale. Elo. Te dengê min dike kak Dawud? Wellahî dengê te talî ye nizam te çi got. Talî. A, me behsa wê yekê kir ENKSê pêngav avêtine berev TDMê lê TEVDEMê bi aliyê ev nehatiye. Rewş wê çawa bibe di nerîna te de gerek îro TEVDEM çi bike ji bo ku her du alî nêzîkî hevdu bibin bi hukmê wê yekê ku îro ew desthilatdar li Rojava. Belê. Wek min niha jî da xuya kirin yanî min got yanî pêwîst e her du alî li xwe vegerin. Eva naye manê ku em bêjin yanî PYD, YPG em bêjin rêveberiya xweser ku tiştê ku niha heta niha kirî pêwîst e Encûmena Niştimanî Kurdistan, Kurdî Sûriye pêwîst e bi rêz nêzîkî wa destkeftên ku hatine kirin, ew qurbaniyên ku hatine kirin, ew xebata ku heta niha hatiye kirin rêz li hemberî wê bide nîşandan. Li hemberî wê em bêjin me got yanî ENKS jî bi xwe pêwîst e li siyasetê xwe vegerê ku me çi şaştî kirine heta niha. Ewa jî wek me got li xwe vegerê tenya nebêjin ewna xelet bûn, ewna şaş bûn li hemberî me û em tim em gunehbar bûn. Yanî ew ku em bi gunehî xwe bidin nîşandan. Ji wê zêdetir yanî wekû çavdêrek em dibînin yanî Kurdê Rojava hemû wek dibêjin Rojava giştik têra me hemû gişteke heye. Têra me gişe heye lê ya serekî ew ye ku siyasetmedar û partiyên siyasî û serkirdeyên siyasî Rojavayê Kurdistanê daha zêdetir bi waqîane nêzîkî bibin, daha bêtir bi dilnizmî nêzîkî hevdu bibin, ne li hemberî hewa hevdu tomatbar kirin yan jî em bêjin li hemberî hevdu helwest girtin yan jî em bêjin şertên mercên dijwar li hemberî hevdu derxin ortê. Wek min got yanî dewletekî wekû Tirkiye ku em bêjin xweya serekî li Rojhilata Navîn tev de dît dema ku em bêjin vê taliyê ew rewş bi serî dihat 180 derece siyaseta xwe gurt ku em bêjin hetina ewende dijayetiya Rûsya û Sûriyê dikir, dijayetiya Îranê dikir û ewende bi tundî qise li hemberî we dikirin û em bêjin şerekî hevdu bi wekalet bi gelekî mezin hate kirin ku Sûriye li hem encamê de wêran bû. Îro ew siyaseta hemû hate guhertin û û carek dîke çû wek dibêjin silav da Rûsya, silav da Îranê, îro silavê dide dide Sûriyê bi xwe jî û wek dibêje hembêz dike. Eva hemû bû çi ye? Hemû ji bo armancên xwe bi dest bixîne. Hemû ji bo masleheta Tirkiye û berjewendiya Tirkiye dixwaze va karina hemû bike. Ne bo berjewendiya ne Sûriye û ne gelê Sûriye ne Kurdan û ne ne Ji ber vê em gelî Kurd jî wekû Kurd, wekû partiyên Kurdî, serkirdeyên me yî Kurd ku em bêjin Rojavayê Kurdistanê em hêvî dikin. Yanî bi wê zimanê ku em bêjin da tê axaftin ku PYD nikare bi teniya Rojava biparêze ji ber wê mecbûr e li werê li gel me ew bike ne bê manî, ne bê mantiqî. Bi zêdetir bêjin em yanî ne em bi tenê dikarin Rojava biparêzin û ne em bêjin PYD yan YPG bi teniya em hemû bi destekî em hemî bi hevdu re bixwazin wê biparêzin. Ne tenê li pê nava û li bên li pê şîar û li pê alên taze û nû bigerin. Ji wê zêdetir îro em dibînin gelê me wekî ku xanima me li stûdyoyê got yanî gelkî xelkê me penaber dibe, koçber dibe, malê we wêran dibe, em bêjin şehîd tê dayîn û qurbanî tê dayîn. Li hemberî wê em bêjin mesûliyetê ku em nêzîk bibin, em çawa bikaribin çareseriyekê di navberî xwe de bibînin. Yanî tenya bi propaganda li dijî hevdu, bi şerkirin, bi reşkirinê hevdu va siyaseta hanê êtir dinya hemû dibîne keke. Îro welatên mezin îro dibînin kî hêz e li ser erdê, kî xebatê dike, kî tekoşînê dike, kî armancên wa wek dibêjin cîbecî dike dibînin. Ji ber vê daxwaziya me ew e. Yanî Kurd ji vê zêdetir, ji vê meztir bin, daha bêtir gavên îcabî ber hevdu bavêjin. Ne tenya li beremberî hinek şertên li hemberî hevdu danê pêş hevdu yan jî em bêjin şerê hevdu kirin di ragihandinê de ji bo ku ka kî ji kijan di kijan sengerê de xwe bihêz bike, xwe li gel kijan quwetê bi quwet bike ne ji bo armancê, bi armanca xizmetî gelî Kurd, bi armanca xizmeta xelkê me ez dibêjim heger bi wê şeklî nêzîk bibin, Milanekî tenezulê jî ji hevdu re bikin qey çi dike yanî? Ji bo ku em bikaribin hevdu bikin yek yanî ji bo mesela proseya pêvajoya dahatiya Sûriyeyê, misteqbelê Sûriyeyê ne mesele mangek û salek û du sal e. Eva xebatekî berdewam li pêşiya me Kurda hemû heye. Îro hizbek mimkin e xebatekî gelekî mezin dike sibe de di kar û xebatên demokratîk de yan ji bo dahatiya Sûriyeyê de mimkin hizbekî dî were ser pêş. Derkeve pêş. Belê kak Dawid, gelê biryarê xwe kak Dawid, em ê armanca min ew e ku Kurd nêzîk em ê carekê de berdewam bin, em ê navbirekê Kurd bistînin û basî roj berdewam dibe. Basî roj ya îro berdewam e ku me taybet kirî li ser rewşa Bakurê Sûriye, Kurdistana Rojava û bi tevahî Sûriye ku şerek giran li Hesekê Sintera parêzgeha Hesekê rû dide. Ji bo vegerin ser vê mijarê vedigerim cem te Ilham. Ev zimanê tund carna jê çalakvan bi xwe bi kar tînin li dijî hevdû. Di demekê de ku ew jî daxwaza yekrêziya gelê Kurd dikin. Cîkî dijî zimanê wa tund li beramberî hevdû. Çi rol dibîne ji bo nêzîkirina hevdû? Na ne wisa ye. Çalakvan zimanê wan ne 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 tund e beramberî hevdû. Na çekdar erê. Beramberî çekdar em bêjin çalakvanan lê beramberî aliyên siyasî. Ê erê siyasetmedar hemû hemû tiştê xera dikin. Ême em ban dikin bi navê însaniyetiyê ew ew ban dikin bi navê bi mesaliha ban dikin. Em ban dikin ji bo xatirên xwînê biparêzin ê wana kî berîka pir bikin. Ve gelek ferq di orta me û wa de heye yanî. Êwa ew bi mesaliha û xwe dizanin siyaset yanî mesalih in û mesalih roj bi roj tên guhertin. Wekû meselen ana rejîma rejîma Be'es pêştir ne dijî Kurda bû, piştî Tirkiye ew bi Tirkî bûn birader hat li Kurda da. Ve mesalih wisan ê me em dibêjin bera însaniyet bijî me tiştek navê yanî. Me mesalih navin, me pere navin. Ve ji ber wisa wexta em dibînin siyaset exlaq tê tune em diqeherin ser millet em diqeherin yanî di hemû alemê de de ne bes li Rojhilata Navîn de yanî. Em ser milletê xwe aciz dibin zimanê me tund dibe beramber siyasiya. Em naxwazin bigihin wê merhelê, bes dihêlin em bigihînin wê merhelê. Em zarokekî dibînin birîndar em nahemilînin. Ew dibê na muşkile ber hezar zarok jî birîndar bibin, bera hezar jî bimirin, bes em gundekî bistînin. Em bê me xak navê. Ême cem e xwîn girantir e û bi qîmettir e ji ji xakê bi rastî. Însan, mirov muhimtir e û girîngtir e li ji vê xaka em ser dijîn. Yanî xakê çi bike bê me yanî. Belê Ilham. Ez ê berê xwe bidim Qamişlo cem Mehsin Tahir PDKS di vê muadela siyasî ku hûn behs dikin nêzîkbûna aliyan Tirkiye û hikûmeta Sûriyê, Îran û Rûsya wek PDKS wek ENKS rola we yan jî pêgeha we mewqi'ê we çi dimîne? Wala pirs negiha min eger kişfeyama te pirs dubare bikim. Belê pirsa me ew bû kak Mehsin ev guhartinên siyasî ku te behs kirin yên nêzîkbûna aliyan wek hikûmeta Sûriyê, Dimeşq û Enqera, Îran û Tirkiye, Rûsya û Tirkiye û tesîra êna li ser Kurdistana Rojava. Wek ENKS'ê dewra wê na yan jî cihê wê na di vê muadeleyê çi ye? Belê ji xwe em jî eyn divê em bi her du çava siyaseta nû bixwînin. Ez wek biraderê Silêmaniyê ez jî pê re erê dikim. Tiştê dibêjê ne maneya xwe wextê em wek ENKS'ê diştexilin em bê guneh in, bê xeletî ne, xeletiyê me jî hene. Lê em bi zelal dibêjin tiştê em dikin û tiştê aliyê dî dikê ne mirsecê min bi hev re. Me ti cara endamê serkirdeyê PYD'ê me negirtine, em nebûne sedem ji pêşketina wan re. Serê wan re, rêkeftinê wan re em nebûne sedem ji girtin û ofîsê wan re, lê her wextî ew va kara dikin. Tevlê wê jî em dibêjin em xwendinekî siyaset tê guhertin, mesalih daîmî ne, siyaset mutecedid e. Em wek Kurda êdî mesleha me wa ye ke berjewendiyê miletê me li pêşiya me bin. Yekrêzî pêşiya me bê, ew yekrêzî jî ne gelkî zehmet e, bo wekhevî tê de hebê, şerîkatîkê heqîqî tê de hebê. Belê kak Mihsen ez Silêmaniyê cem Dawud Çîçek. Kak Dawud kesê ku siyasetmedara digirin û kesên ku girdîne li cem asayîşê aliyekê çawa tiba dike wek hev. Îro dibêjin ku me çalakiya xwe sekinandin bera bi kêmanî siyasetmedarê me azad serbest berdan. Wek min got yanî min di nav axaftinê xwe de jî got yanî em wek dibêjin wekû rojnamevan wekû çavdêr em ti carî wek dibêjin ne li gel wê ne ku em bêjin siyasetmedar were girtin yan jî em bêjin wek dibêjin nerîne wan were ne astengkirin ji vê zêdetir Wek min got yanî ew siyaseta kîn, siyaseta em bêjin reşkirinê hevdu, li beremberî hevdu yanî ew çalakîna li beremberî kê ew çalakîna têne kirin. Li Ewropa çalakiya dikin, xwepêşandan dikin, hemû li çi ye? Hemû li dijî Rêveberiya Xweser e, hemû li dijî Gerek ev çalakî YPG ye, neyên hemû kirin. li dijî PYD ye. Ew ew çalakî ne pêwîst e em li hemberî hevdu bikin birayê min. Pêwîst e ew çalakî îro em dikin em piştîwanî ewe bikin ku em çawa bikaribin em bêjin heger kêmasî xeletî di rêveberiye de heye em bêjin kêmanî xizmetê heye em çawa bikaribin wê bihêz bikin. Îro em bêjin hûn dibînin yanî şer li Minbicê bi dehan însan qurbanî tên danîn, mantiqe têne rizgarkirin, xelkek tê rizgarkirin. Pirsgirêka wana bi xedemata tune kak Dawid. Pirsa wana dibêjin takrawiyê dikin, teferûdê dikin di hukm de nahalin em vegerin Rojava yan jî em bi hêza xwe ya leşkerî em vegerin Rojava em xizmetê bikin wek beşê din em berevaniyê di ber axa xwe bikin. Ez bi gelekî taqîb dikim, gelekî ez hemû xebatên wan a giştî taqîb dikim. Li ji ber wê jî ez dibêjim yanî rexneyê min bi xwe li ser rêveberiyê xweser jî hene, li ser PYD jî hene. Lê herî zêdetir, herî zêdetir rexneyê min î zêdetir li ser en Encumena Niştimanî heye ku hem bêjin heta niha nekariye bi çi rengî xwe bikaribê wek dibêjin li gel wê hêzên ku hene yanî ne tenê PYD ew hêzên ew em bêjin partiyên din jî hene, partiyên en kesên jî hene. Çawa nekarîn heta niha xwe bigihînin rêkeftinê ewa nuqsaniya wan jî kêmaniyê wan mezin jî hene di vê meselê de. Ji ber vê ez dibêjim yanî di hinek qonaxa de tiştê pêwîst dike ku were kirin li berava jî wê hinek xebatin têne kirin. Eva bi nerîniya min e taban eva reyê min e. Yanî ez dibêjim ne ne wextê wê de bû. Îro em dibînin hemû dinya xerîkî çi ye, meşgûlê çi ye. Îro em dibêjin partiya me yê Kurdî xerîkê tiştên dîtinê ne. Ji ber vê ez dibêjim yanî pêwîst e karên serekî esasî çi ne wê rêkeftinê çêbikin ku bikaribin hêzên xwe bikin yek û xwe bigihînin hinek yanî tefehumata hinek wek dibêjin lihevkirinek Belê, nerîna te bi zelalî gişt. Yanî wek dibêjin yek ji min yek ji te ew mişkilek dî ye yanî. Gelekî spas Dawud Çîçek, rojnamevan û çavdêrê siyasî ji Silêmanî bawakî zindî tu digel me de bû gelekî spas. Her ji Qamişlo jî gelekî spas ji bo Mehsin Tahir endamê Lijneya Siyasî yê PDKSê bi riya Skype'ê digel me de bû. Gelekî spas ji stûdyo jî Îlham Ebdulqadir çalakvan tu digel me de bû. Gelekî spas ji bo tevlêbûna te. Bînerê hêja spas ji bo we jî ku heta niha hûn bînerê me bûn.